شەروپevçûn di navbera grûpên çekdariyên bi ser Tirkiye ve hêzên Hesedê de li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ya herî dawî jî dih şerûpevçûneka tund di navbera Hesedê û grûpên çekdar li navçeya Eyn îsaê rûda û di encamê de berpirsekî serbaziyên çekdaran hate kuştin. Jêderên xwecehî ragihandin ku şerûpevçûn di navbera grûpên çekdar û Hesedê de di sengerên gundê Hoşana li gundawarê Eyn îsaê rûda û encama şerûpevçûnan de berpirsekî serbazî pilebilind yên grûpên çekdar lê ser destê Hesedê hate kuştin. Li angeha Sûriya mafê mirovan jî 28 mehê de ragihand bû û şerûpevçûnek tund di navbera Hesedê û grûpên çekdar de nîzîkî bajarokê Sîda rûda bû. Bê ku ziyanên canî û madî werne eşkere kirin. Her devî derbarî de hêzên Tirkiye gundê Eddibisiyê dikeve li seriya enfora navdewletî li Rojavayê navçeya Eyn îsaê topbaran kir. Piştî rodana şerek giran lê sengerên Eyn îsaê di navbera Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve û Hesedê ji aliyekî din ve carek din grûpên çekdar bi topan gundên derdora rêya enfora navdewletî bi tondî topbaran kir. Tanha encamên topbaranê nehatiye eşkere kirin. Ji dema kontrolkirina Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve ji bajarên Serêkaniyê û Girêspî re şerûpevçûn di navbera Hesedê û çekdaran de berdewam e.